Ser kêmbûna haletên koronayê li Duhokê û rêkarên xweparêzê nûçegihanê me Mesûd Mihemed ji Duhokê tevlî me dibe. Mesûd, li gor tê têbînîkirin hejmara korona kêm dibe ebaya ji bo kêmkirina têsan vedigere yan jî êdî pabendbûn bi rêmayên tenduristî hewce nake ji ber ku rêje kêm bûye Mesûd. Belê. Ez li nexweşxana Kavînê me ve nexweşxana henê wek taqîgehekê dihate bikarînan. Taybetî di dema ku pêla dijwara koronayê bi ser Herêma Kurdistanê parêzgeha Duhokê dihatî. Êdî ez karim bêjim xelk ji bo encamdana pişkinîna koronayê sibê zû dihatine vê nexweşxanê. Hindek ji wan demjimêr 6 dihatin heta ku sira wan bêtin ku bikarin di rojê de pişkinîna xwe encam bidin. Lê di nû kevdemê em ku tê de ne, diyar e ku korona li parêzgeha Duhokê gelek lawaz bûye. Ew kesên ku tûş dibin, hejmara wan berawird gel beriya niha diyar e bi şêwekê pêşçav diyar e ku xelk gelek kêmtir tûş dibîtin. Ji ber vê hizir li dayêxistina vê nexweşxaneyê hatiye kirin wekû taqîgeh yan jî ev cihên hev taqîgeha bête veguhastin ku êdî rêjeka kêm ya xelkê rojane qesta vî cihî dikin. Li ser vî babetî û bi ser amarên giştî û rewşa tenduristî parêzgeha Duhokê mêvaneke min ew jî hêja Hemze Rezîkî berpirsê ragihandina Rêveberiya Giştiya Tenduristiya Parêzgeha Duhokê. Kak Hemze sibe wê vê ev ev taqîgehe namînî te li vê di kî veçtin? Zor sipas. Me ji ber ku me viya em pitir kar rêk bêxîn piştî ku hejmara tojbal parêzgeha Duhokê kêm bûyî. Me viya êk cih hebêtin bo hindê ku pişkinîn bihêne kirin. Ew jî berî nû kewekê hîn agehdar bûn ku pişkinî di koronayê li bingehê Barzanî saxlemî hatine kirin. Dîsa li nexweşxana Kavîn hatine kirin. Me viya êk cih tenê hebît bo her doka. Eve dihêne veguhastin her ji sibahî roja yekşembî 31 heyvê her du dihêne veguhastin bo me senterek heye senterê nexweşiyên sîngî û henasê ku dikevê te tenişt rêveberiya xwe parastina saxlemiyê beramber Serokatiya Zankoya Duhokê ev e. Her xelkekî berê nûke ku qesta vê nexweşxaneyê dikir ya kavên an qesta bingehê Barzanê dikir sibahê wê ve evro demahê rojê ku dê li vê pişkê hêne kirin dê hêne ve nexêr dê hêne ve guhastin bo ewî senterê me behs lê kirî ku li wê rê damawa pinê li piştî nîvro ez pê dehyanî ne demjimêr sê heta heftê êvarê dê bîtin. Baş e. Kak Hemze beriya nûke diyar e ku rê xelkekê zor tûşî koronayê bû. Nûke rêje kêm bûye. Di gel kêm rêjeya kêm tûşbûnê aya encamdana pişkinînan jî kêm bûye yan jî ez vê pirsê bikim yanî li berî nûke rojane li virê çend pişkinîn hatine kirin nûke çend in? Berê li dema ku korona bêjin pêlên xwe yê dijwar de li parêzgeha Duhokê li evê senterê nûke em lê ku nexweşxana Kavên rojane li dorê 203 hin pişkinî hatine kirin. Eve jî yanî ne ku rojê bes ew bûn. Gelek cara sira hate girtin du heta sê roje ku heta digiheşe xelkek. Yanî bêjet encamê 600 pişkina da wî wextî no ke rojê 60 heta 70 pişkina têk. Yanî em şîn bêjin nota sedê êdî xelkekî kêmtir li hatî ku ew qesa seredana pişkîna jî dikin. Bas dayî pirsa min no ke ji çar nexweşxaneyên taybet bi tûşbûyên koronayê ve hîn kar li ser hindê dikem tenê nexweşxana Lalav bimînîtin. Ev prosesa çawa bi rê ve çîtin? Ev e noke kar tê de kirin bi rastî. Hêşta me nexweşî dimayn di nexweşxana Sotnê ve me hejmarek azara nexweşa tê ve may. Li pitir ji 20 nexweş em şîn bêjîn. Teqrîben 20 nexweş me di nexweşxana Azadî ve jî mayn. Noke kar tê kirin bi hin dem bişên nexweşxana Azadî vala bikeyn. Nexweşxanê dîtir yê taybet bi çareseriya koronayê bimînin. Çunke bi rastî hemî dema tirsa me şê çende heye ku pêleka dîtir jî bihêtin. Çunke li canê hemî me dît ku gelekî ji wan rojane çi halet tomar nedikirin nûke gelekî ji wan rojane yê şest 70,000 haleta tomar dikin. Yanî bi rastî bawer nake ku em bêbehr bîn vê pêlê. Ji ber hindê jî nûke em hemiya kar dikin. Me li vê nexweşxaneyê ber hev yê xwe kirîne, li nexweşxana Lalaf me kirîne, dîsa nexweşxana Sotnê jî ewa berê nûke bi hey baştir e lê hatê. Baş e, spas kak Hemze. Zor spas. Dîsa ez amaje pindê bikim amarên parêzgeha Duhokê heta nûke zêdetirî 35,000 kes tûşî vîrusê koronayê bûyne. 708 kes jî bi sedema vî vîrusî canê xwe ji dest dayne. Êdî wek kak Hemze amaje pê kirî siba wê ve kes nikarîtin li verê pişkinînên taybet bi koronayê ve encam detin. Belku dîşte pişka xwe parêzgî li beramber serokatiya Zankoyê. Ew jî piştî nîvro ku dewama wan a vedibîtin heta ku heftiyê varî. Mesûd Mihemed nûçekanê me ji Duhokê ti me re bû.